Bismillahirrahmanirrahim. Bêne têja û qetilgiran em careka dî gehiştine êk li bernamê wêstgehên dîrokî. Di xelekê di borî de em rawestiya bûn ser ku çawa Kurd şîetî li nav Kurda belav bit û hindek ji Kurda bûne şîe. Ku vê gavê em şên bêjîn barabtir ji ji xelkê Kurda Kurd barabtir yanî 80 sedê pitir tê hene ku Ehl-i Sunne wel Cema'a ne ser mezhebê Îmam Şafiî û yê di berî wan e vê dî tebîî 20 sedê ew jî şîe ne ew jî gelek grûp û firqe ne. Şîe 12 şîe 12 îmamî em ê di vê gavê bêjin Îthna Eşerî an Caferî an hema dibêjin şîe û ev ê dijî firqet İsmailiyê ne ev ê di Xulat ev ê Elî gele teqdîs dikin ştî Qizilbaşa an Elewiya Kurdistana Bakur an Kakeî li Kurdistana me bi xwe mintiqa Kerkîkê di bin Kerkîkê de heta mintiqa Daqûq û hindek li Xaniqînê û hindek şiwa jî dijîn li bin Eskî Kelek berê tu bigiheyê avê navbeyna Heblêrê û Mîsilê û yê dijî dibêjin ewa ev ê li Kurdistana Rojhilat taybet mintiqa Kerbenşah heta Xaniqînê dibêjin wan jî Kakeî dibêjin wan Ehl Heq an ew dibêjin xwe Yarsan. Ev riketa bê em diên axivîn ser tebîî mêrgihêt Kurda me têro teselî ser axift û me ser wez'ê Kurda axift ku çend mêrgih hebûn ew mêrgih jî me di careka dî amaje pê kên ku ew me me gotîn ew jî metele mêrgiha Hezbanî bû ya Riwadî bû ya Hesnewî Berzîkanî bû ya Dostekî bû ya Merwanî bû ya Ennazî bû. Ev xir me înan me behs kirin ku ev mêrgihe li esrê Îslamê hatibûne damezrandin û Kurda li rolê xwe di esrê Îslamê de dîtbû û ew jî tiştek gelekî giring e ser mêjû mêjûyê û cografiya Kurdistanê çingî Kurda heke Kurd vî mustewayê nebane û wisa nebane çê diba vê gavê ew jî ji tînde miletê dî nemabane an gelek biçîkî ban. Vê gavê behsî hinde ca dibêjin ev miletê dikevin ev ê li Iraqê dijiyan ji mesela Siryanan e, Aşûriyan e. Vê gavê gelek kêm in û zî bi zî tarîxa we ya berze bûyî kêm in dimayên nahiya demografî an nahiya mirov an sukanî heke bi erebî dibêjin gelek kêm in neşên guherînê bikin. Yanî gelek vê gavê dibêjin jê dire xwe li ser înternetê dibêjin Kurdistan ev welata ne welatê Kurdan e, ev e welatê Kildan e an welatê Aşûristan e, ev e cihê me ye. Bi îtîbar em neviyêt Aşûriyêt kevnîn û ev menteqe me zabt kirî û bi sedan sala me hukmê li vê deverê kirî. Bes waqi û tarîx û coğrafî, mêjû û coğrafî û ev tişte xir bêjtosanî ne. Çingî ev mêrgehêt Kurda ev diyar in di esrê Îslamê de û berî wê gavê jî Kurda rolê xwe hebû. Me dest me gelek amaje pê kiribû ji destpêkirina dewleta Mêdî ku zivirta sala 700ê berî zayînê. Ev ew hemî delîl e ku ev erde cihê Kurda ye Kurd li ser vî erdî jiyan. Bijek êk nik xwe pişekî baxivit ne şirket li înternetê li Ewropa bêjit ev cihê min ne û Kurd xerîb bin ev cihe ne cihê Kurda ye. Ev bo çona wî re'ya wî ye. Ne reyeka waqiî ye yanî reyeka mîthalî ye yê di xeyalê de jî eken bêjin utopya ye. Yanî tiştekê ewekê de bi xwe çawekî bi xwe texeyula tiştekê xweş ket biheştekê de bijît di xewne tiştekê can xweş dibînit bes wextê ji xewê der şişyar bi ji xewê sekete ev xewn bû. Ew jî elameta xewnê dibînin yê tişyara xewnê tişyara dibînin ku ev cihe cihe ne cihê Kurda ye. Yanî tebîî du milet pêk ve jiyan meselen bêjin Ermen û Kurd pêk ve jiyan Ermen hesab dikevine Bakurê an Bakurê Rojhelata Kurdistanê yanî şimal xerbê Kurdistanê paytextê we vê gavê jî Êrîvan e û erdê we têt heta minteqa Ararat têt yanî çiyayê Ararat çi bi tuxî bi nabeyne me wan e çiyayê Ararat çiyayekî Kurdan e ew dibêjin Ararat yê me ye û em nêviyêt Urartoyê ne yanî Ermen jî we dibêjin yanî û ewa jî gelek ji amaje dikin bêjin ev Kurdistana em dibêjin Kurdistana mezin ew bêjin ev Ermîniya mezin e. Ermîniya li Kubra ye ku ev bajarê me yê serekî ku bajêrê Merdînê ye û Nasîbînê ye û Hesenkîfa ye û bajêrê Amedê ye û bajêrê Miya Farqîn e û bajêrê Moş e û Bedlîs e û Wan e. Ev bajêre hemî dibêjit El Ezîz e, mesela Ergîş e. Bêjit ev bajêre hemî bajêrê Ermeniya ne û ev e cihê Ermeniya ye, cihê Ermîniya ya mezin e ne Kurdistana mezin e. Ev ew dibêjin. Heke em vê gavê biçîne. Qaziyê dî em dê tabî em înkar nakin ku Ermen li va devera dijiyan. Em neşin înkar kin. Û Kurd jî li va devera dijiyan. Her du pêk ve dijiyan rastî. Bes bara pitir wextê wesayiqa tu bînî tu bê amara û îhsaayet her du ka sehkeyê Kurd gelek pitir in. Nisba Kurda gelek pitir e. Ev em ê tên wextê ew hemî Ermen jî li wê rê. Yanî wextê dijiyan li vê deverê xirê ku ededê wa hemî ku wextê hişta nehatîne kuştin an hicre nekirî an nerevîn hatîne nav welatê Ereba an çûyîne Ewropa. Ev cihe tabiî em înkar nakin exleb ji va bajêra meheleka Ermena lê hebû. Bes tabiî hel bajêra Kurd bûn û dewroberê tu bajêra jî Kurd bûn. Gele ca Kurda Kurdê zulma li Kurda hatiye kirin sera vê egerê. Di sehkê bajêrekî mesela cihê Kurda ye yê nîveka Kurdistanê de. Di sehkê meheleka ciya lê, meheleka felaya lê, hinde tuxmêdiyêt lê. Dê tesewir key ku ev bajêre neyê Kurda ye an Kurd lê kêm in. Mesela sê çar mehelek in, mehelekê bi tenê Kurd in. Ewelen sehkê mehelê ew mehela mesela çibiş mehel di gele boştir bid. Nav bajêra gele mehelê heyn an gerekê heyn çê bid ew gerek gerekê mastir bid. Vê gavê bajêr dûkê bo nimûne wextê em vê gavê wên beroşkê gerek an meheleke. Te zanî beroşkê çenda mezin e? Heke tu qiyasê bajêrê yanî wexteke du hemî bite rexek û beroşkê rexekî beroşkê li nîvekê nîvekê. Ştî mesele bajêrekê dît Bexda bo nimûne Heyî El-Thewre an vêga bêjin Medînet El-Sedr bajêra El-Sedrî. Nifûsê wê du milyon e. Bes meheleke mintiqekî tune ye. Vêca evê gelek kartêkirina li ser mêja Kurda kirî. Ew welat welatê Kurda ye. Her sehke dewroberî bajêrî hemî eşîret û hoz û tîret Kurdan e. Kesê dî nîne. Kesê dî nîne. Yani bo nimûne ştî Kerkîkê. Mesela Turkman Kerkîk hebûn bi kartêkirina dewleta Selcuqî û îmaretê Turkmana ştî Qereqoyinli û Aqoyinli û piştî sel piştî dewleta Osmanê jî hatî. Gelek ji va Turkmana înan çi bûn ev e? Ev Turkmane leşker bûn, şurta bûn, cindî bûn. Dewleta Osmanî firet kir menteqe digirtin. Çawa menteqe digirtin? Yani hikmet çawa berê meesker hebûn, Rebîe hebûn serê çiya. Ev e jî meesker dana ser rêkê. Ev rêka mesela hate Bexda. Mesela rêka Bexda çawa hat? Mesela da rêka Bexda êt da em bêjin Terîq el Milokî. Da ji bajêrê Amedê mesela tu da êye Mardînê, da êye Cizîra Bota, da êye Zaxo û da êye Xarê. Ber tabi ne hatiye Duhokê. Da êye Çêmîsilê û da çê Heblêrê. Tabi îş Erbil da çê Elton Koprî ser rêkê bû. Ev Elton Koprî ye mesela. Hindek Turkman çûne wêrê bû meesker. Ceyş hindek çûne Kerkîkî. Heta li Erbilê jî ev li Erbil Erbilê jî teyn ev jî her ştî wê bûn. Heblêrê, Elton Koprî, Kerkîkê, Daqoq, mesela Toz Xormato, heta tu çê mesela Se'diye tu çê Be'quba tu çê Bexdad. Ev rêka rêka ceyşê Osmanî bû leşkerê Osmanî wextê Stenbolê hat, hat Amedê, Amed hata Xarê. Ev e çandin. Wextê ev hatiye çandin, geleka ji vera malat xwe înan û akincî bûn musteqer bûn got ev e cihê me ne. Ev e di erdê Kurdistanê de bû. Yani ke tu vê gavê bêjî çiyayê Hemrîn û Hêve, tu nabêjî ev e li nav Kurda dijîn, bes tu neşê bêjî yani dîf wesayîqa û dîf jêderêt mêjûnivêsa û coğrafiyet bisilmana wextê behsî vê dikin û coğrafiyet bisilmana keş wa jî Kurd nîne. Ji coğrafyet Musulmana çêdibit ji sîha êk tenê Ebul Fîda sala 732 koçî emrê xwe dikirî ji binemala Eyûbî ye. Pismamê Selahedînê ye ji neviyê wî ye. Ew tenê ew tenê Kurd e. Eke vî dî hemî an Ereb in an Faris in an Tirk in. Wextê ew amaje bi va mewzu'a dikin amaje pekin ku ev ev daxilî an yê nav coğrafî û coğrafiya Kurdistanê de. Bije tu neşê înkar key. Tu bêjî ev e li nav Kurdan jîn. Ne li nav Kurdan jîn. Bes erd erdê Kurda ye. Bes ew erdê ew ser jîn. Heke ser milkê wî bidî ew erdê wî ye. Tu neşê înkar key. Yani mala wî ye, zeviya wî ye rast e. Ev ê mesela êkî falan Duhokê zevî gel erdê gel hebûn. Erdê wî ye. Bes heke tu sibayê bêjî bajêrê Duhokê bajêrê kê ye? Nabêjin bajêrê falan, bêjin bajêrê Kurda ye. Zimnê Kurdistanê ye bi waqieke. Çingî bare pitir 90 sedê Kurd in. Erd pitirê Kurda ye. Rasta we gele zeviyê teyn, Turkmana teyn, Ereba teyn. Kes neşê divê înkar ket. Zeviyê teyn, xaniyê teyn, erdê teyn kevne. Bes menteqe menteqa Kurda ye. Ca evê gelek kar têkilina li ser mêjo û coğrafiya Kurdistanê kirî. Sekî yani gel vaxir miletê min gotin. Mesela gel Ermena, gel Turkmana, gel fala vid vêga bêjne xwe ama Aşûrî ne. Berê vêga vid gota xwe Nestorî an gele şwana hema Kurd bûn. Heke te seh kir bayê hema kêmtir çend saleka yani 30 salet berî vê gavê te seh kir bayê edet û teqalîdê wane. Hemî ew ê Kurda bûn. Libasê wa libasê Kurda ye. Ewa şel û şeb gere ca bo Kurda çêt kirin. An ciya çêt kirin, an bîram xweş têt. Min jî wextê fela berê 40 sala wextê li Duhokê bergî çêt kirin. Bîram xwe têt yani min êdîtî. Ev tişte vê gavê tabi hinde zurufê siyasî nî çêbûn, hinde kawdanê dî çêbûn. Welê kir ku gelek ji va bêjin babo em filan tiştî. Ew bo çona we em neşîn ser we dikin. Tu aşurî tu aşurî xilas. Ja nale çim hegemê ku tu nevî wî aşur panîpalî an tu eş neviyê Eserhedonî an Senharî bî. Heke em sehkenê navê tu wan e, navê tu va aşurî ya em lê biçîn. Ka ev navek hengî dane ser eylê xwe. Here berî 150 sala ev nave nebûn. Piştî Layard hatî. Layard êkê Îngilîz bû, atharî bû, sehûsî dikir casîs bû yê hikûmeta Brîtanî. Hat li vê mentaqê hate vê mentaqa mentaqa Mîsilê û mentaqa em şên bijîn mentaqa Badînan û tenqîb kir li athara li şînwara digeriya. Ewî kitêbek çêkir gotê Neynewa beqayaha. Gotê Mîsil û bermayikê tu wê. Neynewa, Neynewa û bermayikê tu wê. Sal 1848 ev kitêbe hate çapkirin li London. Evî gotê babo gote vane hîn neviyet hîn ev mirov e hîn neviyet aşûriyan e hîn neviyet maleka mezin in binemaleka mezin in sinfekê mezin in ev aşûriya hukmê şerqî xirikî rojhilatê hemiyê kirî hîn gelek muhîm in keyfa we jî gelek vê hat. Tabii ev eqeliyek bûn jiyan li mintaqa Hakarê û wez'ê wa li gel Kurd da tabii berî 150 sala wez'ê neştî kawdan neştî vê gavê bûn. Siraat hebûn nabêne we bi xwe nabêne we û Kurd da nabêne Kurda Kurda bi xwe hebûn. Gele car wextê Kurda şerê we dikir, Kurda şerê we bi xwe nedikir. Kurda şerê ku tu dikir. Hindek ji Kurda da çine li gel we, hindek ji we ji dene gel Kurda. Da bijne baskê milê rastê, baskê milê çepê. Wextê lê ketin, ev ev rexekî hindek Kurd bûn û hindek Nestorî fela bûn. Rexê din jî hindek Kurd bûn û hindek Nestorî bûn. Yanî sira ne siraeka taîfî an ya dînî bû. Siraeka li ser erdî bû. Siraeka cihetiyê bû, ya cihetiyê bû. Yanî ya eşîretî nîbû tu şê bêjî barabtir. Ev tişt li gel nebû ku mesela bêjin li ser averê. Ev hebû. Ji bo xweş bû wextê gotî gotî em nivêt Aşûriyan ne vij ev nave dest pê kir sala 1880 û hêve navê tindeka bûne Aşûr navê tindeka bûne Eket navê tindeka bûne Aşûr Panîpal bûne Senharîb Eserhedûn ev nave hatin. Ev nave bûne Semîr Emîz bûne Neynewa ev nave dest pê kir navê wan hatin yani tu lê bigerî çavê gavê nav Kurdan ev nav hemî navê berê navê İslamî bûne yani Erebî bûn ev Erebî piştî İslam Kurd Musulman hatîn ev navê Kurdî nî piştî bi zava Kurdî derketî şnîk ev nave derketin ev navê vê gavê em dibînin navê Kurdan mesela Dilşad e û Şivan e û Serbest e û Zîrek e û Nêçîrvan e ev nave berê vê gavê nav Kurdan ketu sehkê nînin sehke berî Şebî berî pênc em dibêjin ji pêncî vetir tu van nava nabînî. Cîlê kevin hemî Mihemed bû Ehmed bû Elî bû Mehmûd bû Umer bû navê jinka Ayşa bû fa em bêjin Ayşayê Eyşê ew Eyş Eyşan Fatîma bû Zehra bû ev nave bûn. Exleb navê İslamî bûn ê Kurda. Yani medda qewmiya Kurdî piştî hatî tu şê bêjî bi taybet piştî Herba Alemiya Duwê Cîhaniya Duwê ev nave kêm êkê miseqef nebit berî vê gavê Hindek nav. Heta navê di mala Bedir Xan Paşayê mesele. Bedir Xan, Bedir Xan. Bedir navekî erebî ye, navê şerê Bedirê ye. Xan navekî îranî ye, navekî efû navekî tirkî ye. Navekî Moxolî ye. Lêk daf navê bû Bedir Xan. Celadet. Celadet Bedir Xan. Celadet heke tu lê biçî êş erebî hatî bes Turkaf navê dikir ku Celadet, Neşet, Fikret. Ev nave. Ev navet hatin Turkat herfa ta lêk da neçabînê navê erebî ye gorî têxte ser elesî Tal'et ev navê xwe sat êxistine ser eş tîvî ev nematayê hatî e mesela seke navê tu jî ev navê heta vê gavê navê sekirdit Kurda û babê tu wan e û heta eylê we gelek ku heşta nav navê ewê dîne yani evel dîv zorofa û dîv kawdanet wez'î têt yani têt evel dîv mentaqê têt bi nerê tijam diçine nav birekê. Binirek hêja em zivrine veş nav birê. Wextê min amaje kirî qaziya nava însanî azad e, însanî hur e ew navê dan te ser xwe. Bes her miletekî xusûsiyeta xwe ya heyî. Yani biga seke her mileteke tabii navê xwe heyîn. Ew nav sebî ez tedexulê nakim nav îslamî bit, nav kurdî bit, nav erebî bit her keyfa xwe ye. Şekê azad e. Bes min ser îna ser waqi'ê yanî min ser waqi'ê hinde miletê dî îna û ser waqi'ê kurda bi xwe jî îna. Tabiî Kurd ke bisilman bûn ev navê danane ser xwe. Ew ew Aşûrî an ew Nestorî an ew Siryan jî fele bûn her navê xwe dane ser xwe. Her navê xwe yê axiretiyê xwe dane ser xwe. An navê Mesîhî ye an Yeşû e an Yohenne ye an Dinxe ye an Metta ye ev navê navê te kevn in niştî navê Kurda. Wextê Kurd jî dibêjin Muhammed û Ehmed Ew jî wek qezê dana ser xwe, nefsê vê qezê ye. Wextê ev fikre û nîşawa dayî îngilîzî gotî nevît aşûriyan e, dest kir va nava. Yanî mena ev fikre li nav xwe nakevne ku ew nevît aşûr ne. Bes li nav kurda we'ya qewmiya kurdî ya kevn e. Her mesela Melayê Cizîrî hesek Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê rast e qewmiyet mefhûmê xerbiyê vê gavê nasyonalizm an netewe negeşte Kurda ille destpêka mesela qernê bîstê wextê Kurda dest pê kirî ewel hizb çêkir Cemiyet Tealî û Tereqî sala 1980 û Miqdad Celal Bedirxanî Celal Bedirxanî wane jî Cerîda Kurdistanê çêkirî sala 1998 li Qahîre. Ev e destpêka wê a qewmiya Kurdî ye yanî Yenî evel tebîî xwe nav ereba jî yenî ku we'ya qewmî erebî nehatiye hema ji berî hezar sal hatî ne. Çêdibit hindek ji wa şaraza bûn nuxbe nav kurda jî nuxbe hebû. Yanî îştî Ehmedê Xanî Ehmedê Xanî nuxba kurda ye museqefekî kurda gelekî mezin e. Yanî Ehmedê Xanî têt muqabilî Mutenebî têt, têt muqabilî Homêrosî têt, têt eve muqabilî şairet mezin yê dewlet yê miletê dijî. Vêca wextê ewî behsî we'ya qewmî ya kurdî dikirin ewî zanî bes miletê kurda xira nezanî. Ne li mustewê astiyî bûn. Nuxbê bi tine zanî. Heke bi erebî bi îngilîzî bêjinê intelligentsia. Intelligentsia bi tine ev şa zanî. Bes heke em am bêjinî bi giştî we'ya qewmiya kurdî heta vê gavê li kindeka hişta nîne. Heta vê gavê jî li nav hinde kurda nîne we'ya qewmî. Ma qewmiyet çi ye? Şiûr e, hest e bi întîmayê ku tu bi êkî bê. Gelekê tên ji Kurda şiûr bi qewmiyetê nake întîmayê. Gelekê tên xêr miletên nav Kurda dijîn. Turkoman e, Ereb e, sed sal nav Kurda jiyay, şiûr bi întîmayê bo Kurda diket. Eslê wî Ereb e. Ji nejadeka Ereb e, eslekê dî ye. Bes terîfa qewmiyetê li vê rê şiûr bi întîma ye ke madem întîma Kurda bebit, dê bite Kurd. Ne rast e eslê wî Ereb e, eslê wî Turkoman e, an Siryan e, an tiştekê dî ye. Ji li vê rê ev e mefhûm ev e bû. Yanî heke ew Siryan bênê, Min çi şair nedîtîne an çi kafter nedîtîne yê Siryana berî vê gavê gotî întîma me ya gotî em Siryanî biaxivîn em faley ne bes negotî întîma a min bo dewleta Aşûrî ye an bo memleketa Ekedî ye. Bes nav Kurda de ke Kurd mileteke mezin bûn vêrê jiyan wextê îhsas dikirî ku Uthmanî seytere ser dikin û gele walît Uthmaniya an yê Tirka an yê Îraniya yê Ecema zulmê lê dikin teedayê lê dikin ev şiûre dît ku ev miletekî serbixwe ne zanin ev sohbete berî 400 sala ye heye ev sohbete. Siûretiyet yanî bi întîma akadî. Hişta fi întîma çi bidê li nav evê dî geleka nebû. Heta nav ereba jî wazih nebû. Yanî ereba jî ihne ereb. Ihne ereb çi yanî? Yanî em bedoyne em ferqên şindekê dî. Ferqî bes vê de bû. Ferqo ji bes vê de bû. Çi dî nebû. Çingî îslametî dîn yê zal bû wextî. Dîn yê zal bû ser. Ku memleket memleketa îslamê bû çi hat bû çit çi ilaqa cewaz seferê hema bisilman e. Xeyrê bisilman jî şab çito bêt. Dabeş ehdekî dewletê an heke fala û cî ba ew jî ehlê zimmet zimanê hudê dewletê de. Îdan ev îşkala hemî nebûn. Bes li gel vêrê şiûra qewmî ya kurdî hebû. Wextê Setiye Ewliya Çelebî wextê digerî behsî kurdî nêdiket an Şerefxanê Bedlîsî wextê kitêba xwe çêkirî wextê tehdîda hudê Kurdistanê diket mena tiştekî hey. Bişte te eve cihê Kurdistanê ye û miletê Kurda ji va pêk têt. Ji Kirmanca têt û ji Kelhora têt û ji Lora têt. Mena wê ev e şiûreke wê lê diyar bûbû. Ev şiûre berî şiûra ev di vê gavê ye bi 300 sala dam monsov bîn em. Yani şiûra wextê Ehmedê Xanî behsî vê şiûrê diket yani ev tişekê neyê kêm e. Ev ne ew e ku Kurda qewmiyet ya bi xweş Ewropa getî. Bes mefhûmê qewmiyê vê gavê yê bi xweş Ewropa getî. Waqia piştî şoreşa Fransî hemû bi xwe jê girtî. Erebayê jê girtî, Tirkayê jê girtî, Îraniyayê jê girtî, Farisayê jê girtî. Kurda jî jî tiştî wa Kurd yanî Kurd vê ne neşaz in. Bes ku wekî em çîne ew ê cenînî yê dikevin yê di Kurda hebûn. Çi dibit vê gavê gel tiştê Kurda yê berze bûy. Yanî ke tu wê gavê biçe gotinê di mezin e di Kurda û tu law bê bête xwendin û vekolîn bêne serkirin. Dê gele car wa jî diyar bit ku Kurda şiûrek hebû. Çimkî Kurd pêk ver çiyayê dijiyan. Yanî gele car rojhelatnasa Kurd yê girêdayên bi çiyayî. Ev girêdana bi çiyayî jî ve şiûrekê diket, hestekê diket însan ku ev e cihê Kurda ye. Cihê evê dînî ne. Ne cihê Tirka ye, ne cihê Farisa ye, ne cihê Ereba ye. Cihê wa bi tenê ye. Bes li gel wê rê jî hindekî dî gel wa dijiyan. Yanî em înkar nakin ku ev ê Nestorî bûn ku li mintaqa Hekarî jiyan gel Kurda û paytextê wa kenîseyek bû li nêzîkî evê dî kenîseyek bû nêzîkî bajarê Colemêrgê. Yanî wextê îmarê Hekariya. Û mîrê hekarê îşraf ser wa kir. Heke yekî te'dayekî li wa kiriba ji xêr mîrgeh çi diba zî bi zî qebîl neban. Yanî ew îşkala çêbû tabî nabêne Bedirxan Paşayê wan e. Tabî em dê paşî amaje bikin xelekê bên de hişta ve ne wextê wê ye. Bes ema em dikin ser mêrgehê Kurda û hindek dibêjin ku Kurd nîne di vê deverê emrê wa bila 500 sal bit. Çawa vê gavê emrê Emrîkiya li Emrîke 500 sal e piştî 1492 çûne wêrê. Kurd jî hema li gel û 1514 hatîn. Îden ev e tiştekî gelekî yanî ew diye îşkalê geleka mezin e û yanî însan vê reddê ser diket qebîl neket yanî însan vê yê minsif bit. Yanî wextê min behsî evê kirî û behsî gerok û rehaletên wextê behsî mintiqê dikin gelek ca ev rojhelatnas û gerokên Ewropî şiyê me bêrê minsiftir in ku wextê behsî Kurda dikin ku zan ku milet Kurd miletekê kevn e û heke em çîne kevnatiyê dê ji gele mileta kevintir bit ev li vê dijîn yanî heke em çîne tarîxê û dirist lê bigerîn û çîne şînwara û wesayê qayt bînin heta ji ehdê mîsmarî hêve bînîn çîne peyva kardaka somerî ku emrê vê peyvê emrê wê 4300 sal e em dê tarîx gele şay te guherîn bes pa eve jî yanî mesela ew heke Kurd nebûbine çi kiyanê siyasî dewlet nebûn ciyan ciyan mewqeê Kurdistanê coğrafî û jeostratejî gelek kar tê kirin ser vê dikin welê hat ku gelek ji va katiba û nivêskara û nivê evê tişta dinivêsin ji derve li enternetê û li Ewropa dinivêsin bi keyfa xwe dinivêsin tew Kurdistanê tew keyfa xwe tewzî dikin ser. Yani wê rojê min dixwand katibekî dît gotî Kurdistana ew vê gavê du minteqeyê Kurdan e diristî li Kurdistana Iraqê minteqa Silêmaniyê Şarazor hindek ji wê û minteqa Barzan. Ev ê dî hemî neyê me ne. Yani gotî Hevlêr ya me ye. Hevlêr gotî Hediya be. Gotî Duhok ji minteqa no Hedra ye ew ji navekê me ye wî minteqê me ne. Minteqa Dasimiya ji minteqa me ye. Minteqa Merge jî ya me ye. Minteqa Baedrê jî ya me ye. Amaje nekir ku minteqa Baedrê jî ev e Laleşa li wêrê û meqerre Mîrê Îzdiya yê li Baedrê û ev naveyê kevn e Baedrê ne her meqerre we li wêrê û Laleşa li wêrê pirex ve. Heta Laleş jî bi xwe bir. Gotî ev e jî qebrê Îşû'iyabê ye. Got heke em lê biçin vê gavê bikolîn ew qebrê merqedekê me ye, qedîsekê me ye ew jî ne cihê Îzdiyayê ye. Yanî sehkî înkara Îzdiyadî jî xir kir. Înkara Kurdînê xira kir. Cerred qelem sanayî. Yani maalesef katibekê wan mezin mesela Can Morris Fiyê dê dibêjit Nebî Înis aslan ev ne pêxember ne cihê pê pêxemberî ye ne Nebî Yunan e qebrê qeşekê me li wêrê ev e Laliş ne cihê Îzdiya ne meqerê perestgeha Îzdiya ye ne ev e cihê qeşekê me li wêrê. Yani çi qudsiyet û çi ew rumûz nehêlan nehêlan ke diyanet bo Îzdiya nehêlan ke millet jî bi Kurda nehêlan. Heta misilmana jî li vêrê dibêje te qebrê Nebî Înisî Neyê me bit em lê bigerîn. Heke em kolîn heke yê yê qob bit pêyekî bit qebrî derêxin vê gavê mesela qebrî vekeyn em sekine qebrê Nebî Înisî heke yê qob bit me'na wê ew qeşê me ye ew qedîsê me ye e Îşû'eyab el mar yani Îşû'eb ew tu wê re çûyî hatiye veşartin li wêrê. Te seke vê cüretê tesewur ke yani yani mesela welê diket ku çi remziyet û çi qudsiyet nehêl bi kesê nehêlet yani. Sekê bo Îzdiya çi kir, bo Bisilmana çi kir. Yani tabii Nebî Yunan an Nebî Yunus yê bi qedr nik hemî ediyana ne bes nik me Bisilmana ke pêxemberekê Xwedê ye. Hema aslanekî ew lê biçit pêxemberekê Tewratî yani ciyayê Benî İsraîliya ye. Ez xwe bo çona min ew e yani wextê gotî erse ila mi'eti elf heke tê Quran çitê heke tu seken qebrê Nebî Nisî ev mintaqa mintaqa ev mintaqa Nebî Nis lê û hêve cihêt Kurdan e. Yani Ez tirsim ez ne cüret dikem bêjime te ev pêxembere bi Kurdê hatî bes yani eke me got ez bim ez ney xeletim yani. Ersele ila mi'et elf Quran behsî wet ket got bi 100,000 hatî ew 100,000 kî bûn yani. Rasta wî wextî em vê tekîd dikin ka aşûrî wextê saqit bibin an ne. Heke aşûrî saqit bibin tabî ew mêdî ne. Heke saqit nebibin jî ev minteqa minteqa Kurda bû aşûriya hukm lê dikir. Yani em çi bêjin em çawa bêga bêjin ev dewleteka îstîmarî ye an împeryalî ye. Wextê vê gavê mesela êk hukmî îstîmar erdekî diket ew ne cihê îstîmarê ye ew cihê kî ye? Ew cihê wî miletê dî ye bes ew xurt e serzal e. Ma boçî va melekê dikevin wextê şûn şera kiriba tîtkarek bi xwe tihêla li erdekî. Ştî mesela wextê me Senharî patî ev şikefta helameta çiya zawa hindav gundê Geverkê. Ev ev bû çi hêla bû? Da bişte sibahî piştî 2000 sala 3000 salek bişte te ev cihê Aşûriya ye. Gelek ji vavê gavê museqefê to rewşenbîrê to dên bêjin çi bêjin? Dibêjin wela ve mintaqa ev ev cihê me ye. Ev ev arth me. Hîn Kurd bi xwe şîn wara bînin. Dişte tenî min heyne heye pêş çavin. Lê yekî xerbî nit dibêjte kerem kere sekevî çay. Diçine çaya zawa serê sekenê şîn wa şîn wara bînin wa xwedawenda bînin. Ev ê dikêne tabii îsbat. Her rexene sê sekê dibêjte te ev şîn waret Melekêt Aşûrî ne û Senharîbî ev ev kolay. Ev rîbarê kola heta av bo mîsilê dibir û heta mîsilê ev birî. Ev waqeeke rast e. Lê çi mesele? Hema nefsî waqeê here Sedamê jî bîne. Here aşawa dibînî siyacê qesra Sedamî hiştayê mayî. Şînwar her dimînin û qesra Sedamî jî serê serê çiyayê Garey ya bilind e ji ber bîne qesra Sedamî. Û çi bi 2000 salî jî bîne qesra Sedamî. Bes Sedamî hê xelkê Ucê tabiî Tikrît e. Ya diyar e yanî. Di wextê tarîx marix çarazan e. Sedam kîrê bû ya xelkê kîrê ye li kîş mentaqê bû? Heke marixê munsif dê şen derêxin. Muerrix an mêjonivîs neştî hêvet çîroka dibêjit. Heke me jî hema çîrok got ba ne bin Mihemed a Mihemed Mîrza Hemîrza me jî got ba ne bes vê tu waqeî bi tehlîlkê heqetê bêjî. Heke te heqîqet negot ev e bû çîroke bû çîroka. Hema filanî we gotî filanî we gotî vê te me to qanekê. Ne. Senharîb cî li vêrê bû. Aşûrî miletekê Samî ne. Samî tatîne vê mentaqê muhacir bûn vê mentaqê rasta seytara vê mentaqê kirî. Ekedî berî ka vê gavê hebûn. Vê gav mesela Şînwarit melekê Ekedîn Ramsîn yê li dergela Şêxa jî hey. Yê li mentaqa di Qeredax jî hey. Bes Ekedîn baj paytextê wa bajêr Eqerqov bû. Li bin Bexdada rêka Rumadî ew paytextê wa bû. Hatin hukmê mentaqê kir û cihê xwe berfireh kir, seytara kir. Ev xwe dibêje te min seytara ser vê mentaqê hemî kir. Heta çûne mesela mentaqê Anazolê û çûne heta Behra Spî û heta çûne mesela Çiyayê Zakros. Ev wasta, ev ev waqe seytara ser vê mentaqê kir. Dagîr kirin bes neyet wan e. Şînwaret wayet lê heyn bes neyet wan e. Ev jî tatbîq dibit ser Kurda û li ser Aşûriya. Bi nêt qedirgiran em vê tune di meka vê xelekê her di hefza Xwedê de bin.